Aslında bu yıl pandemiden sonra, 2 yıllık pandemiden sonra yapıldı, güzel oldu. Bu sene diğer senelere göre daha çok. Yabancılar hatta şehir merkezindeki insanlara göre daha fazla bu yıl. Yani diğer yıllar bu kadar yoktu insan. Hepsi Çataklıydı ama bu yıl çok dışarıdan gelmişler. まだまだ出るよ。Özür dilerim. Dede hayran meşterane medrevinin marabama bebekte Layla meştebesi Malê me barkê gayê me tune ne ne babirê me devene zozanê me zozanê me ne. Emniyeta xwe insanê van sal û zamana me ne pir evlane tamamê evladê Ademin. Derece derece hez zêdene insanê qenc û xirab tê de ne herçê insanê xirab dilê wan e xayîne serê xeberan bi qîlene. Herçê insanê dilê wan e sağlam e serê xeberan bi hêjirin binê xeberan. Bi xurmene ti gotinê xirab dilê wan de çi ne ne way. Gelekî xweş bû ganî spî ez sala îsal têm yanî ez qe nehatibûm ez xelqê Vanê me ama ez qe nehatibûm yanî eva jî kêmasiyê me ye em ê înşallah Xwedê hez ke her sala her sala em ê dîsa gelek spas dikin gelek xweş bû alaqa festivalê gelek xweş bû gelek cindî bû yanî gele Vanê jî bû bo Vanê jî xweş e bo çi Vanê xweş e niha kültüra Vanê li Tirkiyeyê de temaşe dikin li ekonomiye Vanê temaşe dikin her bu li Vanê xweş e yani ez bo Vanê tiştê aha gelek dikim. Valla festivale ilgi yoğun bir şekilde devam ediyor. Katılım çok yüksek derecede. Yani sağlanan ücretsiz ulaşımından dolayı herhalde bu kadar yoğun ilgi ondan dolayıdır diye biliyorum. Ya her şey güzel, güllük gülistanlık. Her şey düşünmüşler, her şey yerli yerinde. Bakalım ileriki güzel gördüm, yoğun ilgi var. Yani insanımızın bu kadar ilgi göstermesi, doğamıza sahip çıkması, yani şelalemize sahip çıkması, ilgiyle gelip gezmesi, görmesi muhteşem bir şey. Mesela. Bana göre çok güzel bir duygu çünkü pandemiden yeni çıktık, insanlar doğaya açılamıyordu. Hep eve tıkan, evde kal, evde kal uygulamasından sonra böyle bir festivalin düzenlenmesi yani bence gayet yerinde bir durum olmuş.